Îmamê Heythemî kitaba Mucemu'uz Zewaid da. Tabaranî di misnedê xwe de sunenê xwe de bi senedeke rast ji Hezretê Sehlê kurê Se'dê kurê Saidî got em li gel pêxember rûniştî bûn aleyhi selatu vesselam. Behs û qala mirovekî kirin îbadeta wî û jêhatîbûna wî nake û kar û xebatê wî di îbadetê de. Û pêxember napeyivê, pêxember ji xwe re wan guhdar dike. Dema xilas kirin, pêxember got, Hel kana sahibukum yukthiru min zekri zikril mewt? Ev dostê we, hevalê we, win qala îbadeta wî dikin, heya wî ji mirina wî hebû yan na? Behsa mirinê dikir yan na? Got na. Got hel kana yed'u kethîra min şehewatîhî. Hin şehwetê xwe terka wê dikir. Got na. Ê got ma belexe sahibukum kethîra mimma teqûlûn. Ev însanê wesfî din nehêja wesfî bidin. Ji ber çê pêxember girê da di navbeyna şehwetê û mirinê. Sebebekî sebebê got însan Xefletê têxê qelbê wî de bi tirîtî û şehwetê dinyayê ne. Ji vê okê me'el esef mixabin sebebê ku bûn însan xeflet kevê qelbê wan ji mirinê dûr kevin, et-tene'um wel-beter. Xweşiya dinyayê û şahiya wê nake û lizzeta însan tê de bijî. Însan naxwaze ji xaniyê xiraba here xaniyê xweş herê xaniyê xiraba. Ji vê ewkê mirin teala. Ev sebebek e ku însan heya wî ji mirinê tune. Ê duwa es-suhbetu su hevalê pîs çi însanekî ji Xwedê dûr, çi însanekî ji Xwedê re nelazim, çi însanekî bêxêr, çi însanekî tembel binere 40 dora wî ne ew keriyê wî jî weke wî ne. Hevalê wî jî eyn eyn tîpa wî sîmayî wî de ne. Eynen weke wî sebebê ku însan xeflet kevê qelbî wî de heya wî ji mirinê nebê hevalê pîsin jî gelî bira. Abdullah ibn Umar wek hedîsa Tabaranî got ez hatim gel pêxember ê diha ez bûm. Aşir û eşra nih li balê bûn ez bûme deh. Rûniştim got yekî got ya Resulallah. Men ekyesun nas we men we men ehzemun nas. Ya Resulallah kîjan însanê biaqil keyis yanî biaqil ehzem însanê jîr biaqil û biqewet. Pêxember got çi sallallahu aleyhi we sellem got ekyesun nas ektheruhum zikran lil mewt ê bêhtir heya wî ji mirina wî heya. Îden mana wê çi ye? Mana wê ismê aqil serê me de tune ye. Wextê me bîra mirinê birbane kî heram xwê, kî dilê hevdu hêlê, kî xwedîtiyê qutkê, kî edûwetî dijminatiya qewmê xwe bikişênê. Îşte mesela mirin a. Wellahî gelî bira wek vê hedîsa han ku însanê jîr û zana ê go bêhtir heya wî ji mirinê hey, Zehabû bi şerefî dunya we kerametil axire. Bi dunyayê bi şeref çûn, bi qedr û qîmet û li.